Şaristanî dergûşa dîroka mirovatiyê ye. Li gorî ku tablo diyar dike, hêza sor û hêza zer li dijî hev radiwestin. Her ku nêzîkê hev dibin, tûjtir û dijwartir dibin. Di navbera wan de hêka spî jiyana bê sûc û bê guneh tê guvaştin.